هر لی ترکیه پارتیا دموکراتیکا گلان HDP پیشبینه که به ناو پارتیا چپ یا کسک تفلی هلبجارتین سروکتی و پارلمانی ولیت ببه. HDP راستی دوزک گرتنه دبه به ادعای گریدانوی به پارتیا کارکرین کردستان پکه کرده. جبو بهتر زانیارین ها پامنیر مل انقره ایوب دمیر به مرایه. دنباش ایوب اف پارتیا چپا کسک کینه و چما HDP ده به ناوی تفلی هلبجارتین آنوه. Salih Partiya Çepiya Kesk di sala 2010 da hatiye damezrandin. Yani eva 13 sale ku di nav jiyana siyasetê de ye. Li heya niha em bêjin ku çalakiya kawî an jî bizaveka wî derketiye holê nîne. Hema logoya wî jî dikarim bêjim ku nêzîkî logoya HDP ye. Li ev partî dikarim bêjim ku partiyeka ji bo cîgirê jî sekinî bû. O îro em dibînin ku hilbijartinek pêşiya Tirkiyeyê de heye girtina HDP yani doza girtina HDP ana li kanûna bingehîn da cî digire ji bo wî jî HDP naxwaze ku têkeve nav rîskê daxwaza wan ew e ku bi navê vê partiyê têkevin hilbijartinê. Ana em bi pêşiya navenda giştî ya HDP'ne di vê avahiyê da rêveberiya yani lijneya rêveberiya navendî ya HDP civiyaye. İro de vê encama vê civînê da dibe ku navê partiya çep ya kes derkeve ev civîn taybetiya wî ew e jî yani HDP jî vî şundatir wê stratejiyeka çawa di hilbijartinê da têxe pêşiya xwe zêdetir di ser wî disekinin. Di aliyê din da jî rastî vê derê da gava em temaşe dikin di 11 Nîsanê da dîsa wê parastina HDP ya devkî bê kirin kanuna makezagona bingehînda bi aliyê din da jî nehê Nîsanê da hemû partiyên siyasî wê lîsteyên xwe yên ku kesên ku biçin parlamentoyê radestî yesakayê yani lijneya hilbijartina bilind bikin û heta 19 Nîsanê jî yeseka vana wê derheqê vana da encama xwe diyar bike. باشه ایوب بیان هم دزانن اگر هاتوینی ناو جی نگلکی پرسکره که بقاسی کو وقت گو استراتژیا HDP یعنی نه HDP حتی کو بناو خوبه یا بناو پارتیا چپا کسک به ده البجارتنا دا وی چاوا یعنی چاوری کرن کو چاوا بشداری البجارتنا به و پشتگیریا به کمال کلیجدار اوغلو بکه و به تنی خو تفلی او حتی ها اونه چاوا زلالهین Diviwari da ana îro yani takriben nif saat beri Serdana Kemal Kılıçdaroğlu ji bo HDP diyar bû. Kemal Kılıçdaroğlu ve ya hecde yani hecde ve meheda roja şemiye saat yekan da ve be ev avahiya ku ana li piş mine ve Serdana HDP bike. Ji xwe demên berê da jî diyar kiribûn û rayedarên HDP jî bangî Kılıçdaroğlu kiribû gotibû ku were serdana me. Yani HDP di vî warî da em bêjin heya niha stratejiyeka ku di hilbijartinê da wê çawa diyar bike bi awayekî fermî diyar nekir. Lê bi awayekî din em dizanin ku HDP dengê xwe nêzîkî zêdetir Kılıçdaroğlu diyar dike. Lê ev serdana Kılıçdaroğlu piştî wî ez bawerim ku wê hin tiştên din jî di vî warî da zelal bibin. Lê di aliyê din da tedî hilbijartinek heye ne tenê hilbijartina serokkomariyê ye di vê hilbijartinê da parlamenterên partiyên siyasî jî wê xwe diyar bikin. HDP ana zêdetir bala xwe daye ser vîya yani em dizanin ku dîsa 63 parlamenter HDP anî bu parlamentoyê berî hilbijartina wî 81 parlamenter bû. Armanca HDP ew e ku ji vî şundatir hejmarê parlamenterê xwe zêde bike. باشه ایوب یعنی ام اگر بدن برچاوان کتگو کمبون ها بردوام رنگ پشتی کمبون HDP راگینه با وکی فرمی کو اوی بناوی پارتیا چپا کسک تبلی هلبجارتنان ببه یعنی اوانا با اوی کی تایبت دا خوازن وانی تایبت ویج کمال کلیشدار اوغلو هبن اگر روجا شنبیه حجدی مهی بوان را کن ببه Rastî vî alî da Salih yani HDP bivênevê partiya Tirkiye di nav parlamentoya da partiyeka sêmîn ya mezine. Ji bo wî jî HDP heya niha ji em bêjin îtifaka millet an jî ji Kılıçdaroğlu daxwazeka ku em bêjin
wezîrî an jî tiştekî din nekirine. Lê em dizanin ku ew 6 part yani mêza seçkolî da her serokê partiyan dixwazin ku di vê meclîsaka nû da heke serkevin bibin wezîr an jî erkeka taybet bidin ser xwe. Lê di vê derê da li ser HDP jî rexne hene. Yani HDP heke di vî warî de heke hêzeka wiha mezin bi destê wî dabe di vê hilbijartinê da tiştekî ku em bêjin rêveberiyeka ku bi dest mirov nîşan bide negre li ser vî jî li ser HDP rexne hene. Em dizanin ku rojên pêşiya me da HDP jî ji bo vî hin tiştan wê pêşkêş bike. Belê Eyyûb Demîr peyamnêrê me ji Enqereyê spas ji bo van zanînariyan.